Temaşevanên hêja sibe salvegera destpêkirina şerê çekdarî yê PKK'ê ye. Hûn dizanin di 15 tebaxa sala 1984 an de li Dihê li Erûha ser bi Sêrtê ve û li Şemzînana ser bi Culemêrgê ve Pkk guleya yekem li dijî artêşa Tirkiyê teqandibû. Wê demê hêzên parastina gel HPG îro bi boneya salvegera 42yemîn ya destpêkirina şerê çekdarî yê PKK daxuyaniyek belav kiriye. HPG dibêje di vê demê de bala hemû gerîlayên wan û welatparêzan bi hemû hêmanên têkoşîna azadiya Kurdistanê li ser azadbûna fîzîkî ya Rêber Apo ye bi gotina wan. HPG her wiha dibêje heya ku Rêber Apo bi awayekî fîzîkî azad dibe wê berxwedan û têkoşîna wan û gel bi hemû rê û rêbazan bi awayekî bê navber û bi biryardarî bidome.